Peyvdarê Koçka Spî Sean Spicer yekem konferansa rojnamevanî best û ev e piştî du rojan dêt ji dema Spicerî dezgehên mîdya bi weşana raportên şaş û bi mebest li ser rêûresmên sûndxwarina Trump li roja îniyê gunehbar kirî ku digel wêne û raportên fermî yek nagirin. Li roja duşembê pisyar ji Spicer hate kirin eger ew û rêveberiya wî wê rastiyan bêjin. Belê, ez bawer dikim divê em rastgû bîn gel xelkê Amerîka. Bi baweriya min em dikarin li ser rastiya rêk bikevîn. Renge hinde tişt hebin em lê tênegihîn lê çi cara di niyeta me de nîne direwan bikîn. Spicer piştrast kir ku rêûresmên sûndxwarina Trump zortirîn temaşevan li her demekê hebûn û ji wan ewên li ber televîzyonê û li ser înternetê temaşe dikirîn. Cudabûçûn li ser hejmara amadebûyan li destpêkê ji aliyê serokî bi xwe ve li demê seredana rêberayetiya dezgehên agehiyên navendî CIA behs kirî. Min gotar pêşkêş dikir, min temaşe kir milyon yan milyon û nîvek kes amade bibûn. Mîdya wisa diyar kir ku kes lê tune bû. Herwesa Trump ev helkefte bi kar înat bo hêrişkirinê bi ser dezgehên mîdyayê. Min şer digel mîdya heye. Ew ji her kesekî di cîhanê de ne cihê baweriyê ne. Nîgeranî derbarê îdiayên guman li ser ya rêveberiyê li roja Yekşembê tund bû li demê şîretvanê Trump Kellyanne Conway hewl day girjiyê kêm bikit li dema programê Face the Nation ya kanalê televîzyona NBC. Hinek dibêjin ew direw û şaş in. Wan rastiyên dî dane peyvdarê Koşka Spî Sean Spicer. Şarezayê siyasî Michael Ballon hûşdarî li ser zêdebûna girjiyê di navbera rêveberiyê û dezgehê mîdyayê didet. Ez bawer dikim zor medyakar bawer dikin ku Trump kesekî xeter e yan diktator e. Ez bawer dikim ev tirs ne di cihê xwe de ye. Lê hindek tişt hene ku dibe cihê xemê bin. Piştevanên Trump her ji demekî dirêj ve wekû şarezayê siyasî Larry Sabato bi riya Skypeê gotî guman li ser mîdyayê heye. Wekî her dem ya em li dema hilbijartinê dibînin, piştevanên Trump baweriya her tiştekî ew dibêje dikin, yan jî ji bo wan xem e. Spicer pênasîn kir ku bi hêvîbûn ji rûmalkirina kempêna hilbijartina serokatiya Amerîka li sala borî hebû. Ez bawer dikim her tim û tim hewlên kêmkirina baweriyê ji hindek aliyan ve hebûn û ev ê bêhêvîbûn peyda kiriye. Zaravê Spicer xurt nebû li demê konferansa rojnamevaniya roja Duşembê ew ê soz day girjiya peydabûyî di navbera 45emîn serokê Amerîka û dezgehên ragihandinê ji nav bibet.